Di wê şevê de. Di wê şevê de tu bibû hûrî. Te re dimeşiyam lê haya te ji vî dilî tune bû. Haya te ji kutkuta vî dilî tune bû. Bi sed zimanî deng dikir û gotin tevlî hev dikir min nema jê fêm dikir. Li ber wê cemalê û wê xemla li hev hatî. Li ber wê bedenê her du kap şikî bûn hema hema li ser xwe sekinî bûn. Ev çi xaşik bûne? Çav, por, lêv, beden û ew kenê feyok. Tu dibê qey Xwedê tu bi qerez dayî. Nikarim ji du saniya bêtir li wan çavna binerim. Tu bi çi xaşikbûnê çêbûyî ley? Ê got tu da, e hesabê rebenekî weke min nekir. Qe negot, ê got bi naxweşiya eşqa te keve wê çi derman jê rehet bike. Di wê şevê de. Di wê şevê de welleh tu bûbû melek. Lê ez ecêbmayî wê eyna te xwe li ber xemilandî û ew gerdenê di stê te de û ew guharê di guhê te de çawa li hember te dêmîş bûn û çawa neheliyan. Qewan çavna nede ber kilê. Qewan çavna nede ber kilê, ne kilê çavê te şîrîn kirî. Te kil bi çavê xwe şîrîn kirî û gi wê kilê fedî kiriba, ê xerbiya vê şevê kiriba mane û şopa xwe li ber wan çavna nehiştiba. Û gi heyv û stirka jî fedî kiriba. Û gi heyv û stirka jî fedî kiriba, ê di şevirkên tu tê de serî hilnedabana. Û ê ewrek reş kiribana mane û di pişta xwe veşartibana. Lê xaziya min jî wek wan fedî nekiriba. Xaziya min jî wek wan fedî nekiriba, min ê di wê şevê de bê tirs û bê hesab û bi dengê bilind gotiba, Ji te hez dikim lê, welleh te ez kuştim lê. Min ê herdu lêvên te di nava lêvên xwe de kiriba şekir û bihelanda. Û çi digotin bila bigotana. Tenê min ê ev meraq jî bi dawî kiriba. Di wê şevê de, di wê şevê de te ez kiribûm dîn, te ez kiribûm serxweş û haya te tune bû. Di wê şevê de te ez kiribûm dîn ley, te ez kiribûm serxweş û haya te ji vî dilî tune bû. Welleh haya te ji min tune bû. Ez diheliyam û haya te ji min tune bû. Bi agirê eşqa te dişewitîm û li hember te dihelîm û haya te ji min tune bû. Delala min, haya te ji min tune bû.